أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we be gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro dîsa ez alîkarê Şêx Doktor Şêx Murşîd El-Xeznewî me çawa anê hat bîra we, me got her rojê duşem doktor xisûsen saetekî eyar dike ji bo we ka ku xizmetekî bi rastî jî ew yanî bersiva sewalê we bidin. Me ji we re gotibû sewalê xwe yê ku hûn dikarin xwe jî û me jî û însanê me godarî dikin pê perwerde bikin, sewalê wer hazir bikin ku em ji şêxê xwe bipirsin, bira şêx jî bi awakî zelal û bi awakî pak bersiva sewalê me bide, înşallahu teala ew ê wekî bibin lembekî pêşiya me ronî bike, em ê bûya wê biçin. Şêxê min tu bi xêr hatî, ser sera ser çavan re hatî bernama xwe. Li ser wer bibêjim. Xwedê ji te razî be inşallah Mela Yusuf. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Slavê Xwedê li te, slavê Xwedê li heme dost û heval ê ku li me guhdar dikin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em dikaribin xizmetekê, alîkariyekê em bi ware bikin li gorî yanî îmkan û qudurat û zanebûna ku Xwedê Teala daye me em ji ware bikine xizmet inşallah. Xwedê Teala faydê bixiyê de bo me jî û bo dost û hevala jî. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin jî ku heme di tunduristîkî baş de bin. Xwedê Teala wa biparêzê, hifza wa bike ji qeda û bela û musîbet û nexweşiya inşallah. Belê Mela Yusuf, Xwedê ji te razî bê bo alîkariya te jî inşallah. Fermoke kerem ke. Şêxê min em destpêkê de sewaleke aha ji te bikin. Niha yanî înkar, înkarkirin gelo dikeve hukmê kufrê ya na? Sewala ewil ew e. Niha îro em Kurd in. Yanî îro em miletekî nêzîkî 40 milyonên in. Xwedê Teala lîsanê me cuda, rengê me cuda, exlaqê me cuda dayî. Lê mixabil ew welatê yanî dewletê ku Kurdistan dagirker kirinin, yanî Kurd asîmîle kirine têr nakin ku yanî axaftina zimanê wan jî qedexe dikin. Lê yê qedexe dikin yanî yê serokwezîrê wan bi xwe nakin. Lewra bi xwe ew bi xwe jî di wî aliyê de yanî hinek gav dabêjin dibê ziman henin ku em hejê re hurmet dikin. Lê aliyê dinê jî de jî em dinêrin bi rastî jî yanî axaftina wî ya li derve qedexeyî, tu tembûrê lêxi qedexeyî, tu kilamekê bibêje qedexeyî, tu çîrokekê bibêje qedexeyî, tu camîkê de waz bidê qedexeyî. Lewra ê bi deha melayê Kurd îro çima xisûsen bi Kurdî waz danin û wazê Kurdî nayê dayînê qedexeyê diye girtinin hundir. Yanî ev qedexekirina ku ew dikin gelo ew qedexe tê mana înkarê, tê ku wexta înkarê eyer ku were înkarê ku ev va dibi kufir an na tu dikarî xêra îmana xwe di vî aliyê de me hebe agahdar bike. Xwedê ji te razî be înşallah. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yusuf. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin jî yanî got. Rehmekê li me û miletê me bike ku ew roj were înşeallah roja serxwebûn û azadiyê bo Kurdistan û bo miletê me înşeallah. Em ji Xweda dixwazin ku ew roj nêzîk bê, em bi çavê xwe bibînin. Em jî wek miletên dinyayê em serê xwe hildin, xwe nazdar bikin, xwe qurre bikin, bên ala xwe de, bên navê welatê xwe de, bi pasporta welatê xwe înşeallah ew roj nêzîk e, ê bixwazê bixwazê û ê nexwazê jî ber nexwazê. Di eynê weqt de Mela Yûsif yanî mesela netewa yanî meselekî ne destê me de ye. Yanî gelek cara em vê meseleyê sohbetê tênine ziman. Haşa ku Xwedê Teala şêwirdariya ebdê xwe bikê. Lakin em dibêjin em dibê ferdul mustehîlî caiz yanî tiştê ku mustehîl e mirov bo nimûne karê bidê xuyakirin dibê caiz e. Feferdul mustehîlî caiz haşa we kella ku Xwedê Teala şêwirdariya ebdê xwe bikê. Lê eger Xwedê Teala şêwirdariya min kiriba, şêwirdariya te kiriba, şêwirdariya her însanekî kiriba gelo ka tu dixwazê tu bibê kûjan qewm, Ez te nav kûjan mîlletî rakim, dibê ku min nexwestiba ku ez nav Kurda de rabim. Dibê ku min ji xwe re li gorî dinyayê meyze kiriba kûjan welat cografiya wêna gelekî xweş e, kûjan welat ekonomiya wêna gelekî baş e, kûjan welat di eskerî de qewîn e, kûjan welat pasporta wê bi qîmet e, kûjan welat qîmetê wê nav netewa de heye, min ê gotiba ya Rebî min bixe nav wî welatî de. Lê Xwedê Teala şêwirdariya ebdê xwe nake. Fe îro wextê ku ez Kurd im, êdî Tirk e, êdî Ereb e, êdî Faris e, êdî Elman e, êdî netewekî dî ye, evna ne bi îxtiyara ebd e, evna bi daxwaziya Xwedê Teala ye, evna dana Xwedê Teala ye. Fe mirov gerek serbilind bê Bi wê dana Xwedê Teala, bi wê xwestina Xwedê Teala gerek mirov bi taybet mirovê musulman, mirovê mu'min, ewê ku îmana wî heye ku her tişt di vî kewnî de çêdibe bi îrada Xwedê Teala û tiştek di vî kewnî de mumkin nîne ku bê kirin ne biçûk ne mezin xaricî îrada Xwedê Teala. Fe îro wextê ku ez kurd im yan jî îro wextê ku miletê min kurd e, em ne bi îrada xwe bûne kurd, em ne bi daxwaziya xwe bûne kurd, ev bi dana Xwedê Teala ye. Mirovê mu'min, mirovê musulman, mirovê ku dibê ez mu'minê Qur'ana pîroz im, gerek serbilind be bi vê dana Xwedê Teala. Di eynê weqt de ewê ku ne ji netewa min e jî, jê tê xwestin hurmetê ji min re bigire ji ber ku evna ne daxwaziya min e, evna daxwaziya Xwedê Teala ye. Ev rengeke ji rengê ayat ê ku Xwedê Teala xwestine ku di vê dinyayê de çêbibin. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye diyarkirin ku çima ku em netewên jevdû cuda ne. Xwedê ku xwestibe welew şa'Allahu lece'ale nnase ummeten wahide. Eger Xwedê Teala xwestibe wê însan tev kiriba Kurd, Tirk, Faris, Ereb. Lê Xwedê Teala beşer netewê cuda xuliqandine. Sebebê wêna çi ye? Înna xeleqnakum min zekerin we unthe, me we daye xuliqandin ji ji mêr û ji jin. We cealnakum şuûben we qebaîle û me we çêkiriye ji netewên cuda, ji eşîrên cuda, ji qebîlên cuda litearefû, ji bo xatirê hûn hevdû nas bikin, ji bo xatirê ku hûn têkiliyê bi hevdû re bikin, ji bo xatirê ku hûn bi hev re alîkar bin, avayiya vê erdê bikin. Heta ev zimanê ku em pê diaxivin ku tu dibêjê qedexe dikin, heta ev zimanê hana ne bi îxtiyara min e, exlebê ulemayê me dibêjin, Dibê Xwedê Teala cemî'ê rengê zimana daye Hezretê Adem. Di ayeta sûretê Beqere de Xwedê Teala dibêjê dibê We'elleme Ademel esmae kulleha. El esmae kulleha yanî Xwedê Teala navê tişta bi her zimanî şanî Adem kiriye. Ha ev zimanê ku em pê diaxivin ayeteke ji ayetên Xwedê Teala we min ayatihî xelqus semawatî wel erd ji ayetên Xwedê Teala Ev çêkirina ezman û erda ye, Wextîlafu elsînetîkum we elwanîkum, ji ayetên Xwedê Teala, ji ezameta Xwedê Teala ev îxtîlaf û newekheviya rengê me û zimanê me. Fe mirov divê serbilind be vê mesela hane. Di eynê weqt de jê zêdetir serbilindayî ji însan tê xwestin ku muhafazê jî bikê li ser vê dana Xwedê Teala. Meyzeke Mela Yûsif ez gelek cara vê nimûna hana ji dost û hevala re dime xuyakirin. Îro em wek beşer, em wek însan, ez vê qelema hana hediye, diyarî, bidime te, Ji hurmeta min ji cem te, ji hezkirina te ji min re ku ev qelema hana tu winda nekî. Gelek cara jî mesen tu dibînê dostek, hevalek tê dibê ya wela ev qelema hana gelekî ciwan e ma tu nadê min, tu dibê welahî yanî ku ne hediye ba, ku ne ji cem mirovekî ezîz ba min î daba te. Bes hediye ye li cem mirovekî ezîz e ez nikarim tefrîtê pê bikim, ez nikarim bi hesanî bidim. Welillahil meselul a'la. Xwedê Teala ev zimanê ha daye me. Ev zimanê kurdî, ev diyariya Xwedê Teala ye, ev dana Xwedê Teala ye. Ji ezameta Xwedê Teala di dilê te de, ji hezkirina te ji Xwedê Teala re ku her car Tu muhafazê li ser vî zimanî bikî. Çawa ez wek beşer hez dikim çi cara ku ez te bibînim, ez qelema xwe li cem te bibînim, ji ber ku qelema min wextê ku li cem te ye elametê ku qîmetê mî bilind li cem te ye û Xwedê Teala mesela mezin jê re ye. Ev diyariya ziman, eva ku Xwedê Teala daye me, ev îxtîlafa ku Xwedê Teala xistiye vî kewnî de, Ji mirovê mu'min tê xwestin ku vî zimanê hana biparêzî û ji kesê ku zimanekî diye jê tê xwestin hurmeta vî zimanî bike ji ber ku ev ziman ne min çêkiriye, ev dana Xwedê Teala ye. Fe di eynê weqt de mirovek werê, cemaetek werê, miletek werê, em bêjin saziyek werê Vî zimanê hana qedexe bikê, vî zimanê hana men'e bikê, vî zimanê hana nehêlê ku bê qebûlkirin. Ev zimanê hana înkara ayetek ji ayetên Xwedê Teala dikê. Ev însanê hana ezameta Xwedê Teala teqdîr nakê. Ha evna ji bo mesela kufrê bi me'na kufra lexewî yanî me'na zimanî Tu karê navê kufrê lê bikî. Ama gotbêjê ne meqseda min jê ew e lefza kufrê ya şer'î yanî ev însanê hana nema musulman ev îşê mehkema ye, ev ne îşê mûte ye û ev ne îşê mela û şêxa û însana ye. Ev karê mehkema ye. Esasen kesê ku tuhmê kufrê bi xelkê vedikin evna DAIŞ bû. Fe ji me nayê xwestin ku em xelkê tuhmê kufrê bi wan ez karim bêjim ku ev cemaetê hana çi ereb bin, çi tirk bin, çi faris bin hurmeta ezameta Xwedê Teala nakin. Hurmeta diyariya Xwedê Teala nakin. Înkara diyariya Xwedê Teala dikin. Înkara vê zimanê ku Xwedê Teala daye însana dikin. Ema kufra şer'î bi me'na kufra şer'î ji ber ku wextê ku te got kafir e yanî însan hinek ehkamên şer'î terettub dibe li ser. Yekî dî ji te sualikê dibê temam me ez kafir im. Yanî nimûne va ez kafir im. Ez ê çawa musulman bim? Tê musulman bibê tê bê eşhedû en la îlahe îllallah ê mirov dibêjî fe tu nikarî me'na kufra şer'î tu lê bikî. Belê Mela Yûsif. Te xwedî îmana te kamil ki wallah te te ê pê agahdarî ki ê pê xweş da xwedî ji te razî bi zaten ez dibêjim ev ya pêwîst bû yanî qedexekirin ku hukmê qedexekirinê ew hukmekî cudayê ku însana tê ki kafir ew elemetekî cudayê lazim tê em wan ji hevdû veqetînin ku em nav hevdû nexin hinek mesela rast e seyda min me baş fêm kir înşala. Ji ber ku ji ber ku wextê ku te got mesela kufirbûnê ye, kafirbûn yanî nema muamela musulmana pê re tê kirin, nema tê kefenkirin, nema tê şiştin, nema limêj lê tê kirin, nema defna wî li qebrê musulmana tê kirin, eger bavî wî na mir nema wereseta bavê xwe dibe, eger ew mir zarokî nema wereseta xwe dibin. Yanî tertîba ehkamê şer'î hene. Ev şuxlê mehkema ye, ev şuxlê qadî ye, ev ne şuxlê mûtê ye. Şêxê min ez sewale yanî heval pir sewal kirinin ez esna hinek sewal min amade kiribû min xwe ez xweza ji te bikim lê ewil ez hinek sevalê hevala ji te bikim û piştî wê em herin hevalekî dibê ji çi dibê ji şêx xisûsî bipirse dibê yê dimirin kawa çekdar dibê yê dimirin misilman in yê dikujin jî misilman in. Lê tu li sîlehê destê wan dinêrin yê xiristiyana û yê xwedîinkaran in. Gelo em viya bi çi awayê binêrxînin ku wexta em li viya dinêrin yanî em îslamê ji xwe re dikin dijmin. Helbîse îslam ne dijmin e. Yanî yê dikuje misilman e yê dimire jî misilman e. Şêx dikare ji me re viya hevekê şîrove bike dibê? Yani hin kes hene nizanim bi kurdî çawa jê re tê gotin bi kurmancî bi erebî jê re dibêjin nazariyeta muamerê. Yani ew kesin hene tefkîr dikin ku cemaetek heye her tim plan û tedbîra tê danîn ku musulmana bidine erdê. Ez ne ji wî qismî me. Îro kesên ku raştiye çek musulman e, ê ku dikujê musulman e, ê tê kuştin musulman e, rast e. Çek jî kesên ne musulman çêkiriye ew jî rast e. Lê planê ku hatiye danîn xelk ji ber berjewendiyê xwe dideynê, xelk ji ber mesalihê xwe dideynê, xelk ji ber daxwaziyên netewê xwe dideynê. Yanî îro wextê ku tu meyze bikê cemaetekî weke Tirka wextê ku înkara heqê Kurda dikin û camêra musulman in, em nikarin bêjin ne musulman in. Çima wê înkarê dikin? Wê înkarê dikin ji ber ku xatirên berjewendiyê xwe yî netewî vê mesela ha dikin yanî. Fe planin hene, berjewendîn hene dibine sebeb û sedem û ne her tim jî dinyayê de bi vî rengî ye. Di dîrokê de yanî kesên ne musulman jî hevdû talan kirine, hevdû baş birîndar kirine. Belkî got dîrokê jî baş bişopênê kesê ku hevdû kuştine û kuştin kirine ê ku ne musulman bêhtir ji ê musulman e. Ferza îro em di dema ku bijiktor em bêjin lampa li ser musulmana hatiye terkîzkirin lê tu li dîrokê vegerê berî 40 salî 50 salî Hitler bi milyona kuşt eleqê wê bi musulmana nebû. Xwedê îmana te kamil kir şêxê min. Şêxê min ez sewalekî din ê dibê Saîd Temîrtaş dibê ji şêx re xêra kerema xwe şêx bipirse dibê etehiyat û bi goreyê mezhebê Şafiye ez çawa dixwînim ka dikare ji me re vê dera bi xwe bixwîne ku em jî wî godarî bikin doreke etehiyatê em çawa dixwînin. Lê ez sewala min viya ji te yanî di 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 hukmê îslamî de tembûrvan Şaîr, stranbêj, gelo evana yanî meslegekî, seneetekî qedexe yî? Yanî îslam, hukmê îslamê di vî derbarê de çi ye? Tu dikarî xêra xwe ji me re viya bidî şîrovekirin. Lewra ku em li şaîra dinêrin, aslında şaîr yanî miletekî exlaqê miletê, edetê miletê, şexsiyeta miletê, têkiliyê nava civatê dide xuyandan. Li vî ser vî mesela hanê tu dikarî ji me re çi bibêjî xêra îmana xwe? Yani bi gora hukmê îslamî. Belê. Mesela tehiyat û Mela Yusuf yani te dît çend sîxê wê hene. Yani kujan ji wan sîxa mirov got dirist e ettehiyatu lillahi wesselawatu wetteyibatu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihine Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah yan jî ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluh. Dikarê bêjî ettehiyatu lillahî wel mubarekatu wet teyyibatu yan jî dibêjî ettehiyatu wel mubarekatu wes selawat lillahî teala. Ev qasiyek heme hatine waridkirin fekûjan te ji wana got dirist e. Em vegerine ser pirsa te yî di dû Pirsa te yî di dû te sê mesele te têkilî hev kirin Mela Yûsif. Te behsa şaira kir, Te behsa helbesta kir, yanî strana kir û te behsa muzîkê û tembûrê kir. Sê meselên ji hevdû cuda ne, têkiliya we ku nav hev de bê, ev têkilî ne dirist e. Şeir yanî helbestvan û stran ti pirsgirêk pê re nîne, cihê îtîfaqê ye. Cihê îtîfaqê ye bi şertê ku yanî elfazê şirkê tê de nebin û bi şertê ku elfazê wesfê jinê ê tefsîlî tê de nebin. Wekî dî ti pirsgirêka me bi stranê re nîne yan jî bi helbestê re nîne. Ez nizanim yanî ferq wê ê fêmkirin nabeyna stran û muzîkê yan na. Stran yanî lehna bi ziman tenê ye, bi dev tenê ye bê ku muzîk pê re hebê. Fe ev cihê îtîfaqê ye, stran bi dev gotin yan jî çêkirina helbestê û xwendina helbestê ti îşkalî tê de nîne. Cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahib e ku ti pirsgirêk pê re nîne bi şertê ku ev stran yan jî ev helbesta hane lefzekî kufrî tê de nebê yan jî wesfekî fahiş tê de nebê. Ev her du şertê esasî ne. Bo mesela muzîkê, mesela muzîkê cihê xîlafê ye, qismek ji ulemaa heram dikin, dibêjin nabin, îtîbar dikin tefsîra ayeta Qur'ana pîroz lehwel hedîth îtîbar dikin ku evna lehwul hedîth e, qismekî dî ji ulemaa û ez piştgirtiya vî nerîna di dua dikim ku stran yanî muzîk ne heram e, û Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe li muzîkê guhdar kiriye û bi dehên hedîsa hene got Pêxember eleyhî selatû weselam di mala wî de li hûn çi jê re dibêjin li erbanê hatiye xistin, li dufê xistine. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê got ji şerê Bedrê vegeraye liqayî jinekê bûwe, wê jinê gotiye ya Resûlê Xwedê min Nizir kiriye eger tu bi xêr û silamet serkeftî vegerayî ku el ser serê te stranê û ez li dufê bixim. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ewfî bi nizrikî. Pêxember eleyhî selatû weselam rûniştiye û wê jinê li ser serê pêxember eleyhî selatû weselam li dufê jî xistiye û stran jî li ser pêxember eleyhî selatû weselam kiriye. Ev bi giştî em karin bêjin û me ez dikim me xelekekî baş yanî nêzîkî belkî nîv saet me çêkiriye ser mesela muzîkê li ser qenatê bela kiriye. Xwedê ji te razî bî inşallah teala şêxê min. Şêxê min xwenga Emîne dibê dibê ji bo ku nexweşekî ku wexta mero dest bi Quranê bixwînin niyeta şifa da gelo meriv di kîjan ayetê piçûk da dest pê bikê ya jî firqa cudayiya areyeta ayeta meriv bike an na? Bere dest pê bike destpêkê de here cem textor. Bere destpêkê de esbabê dunyayê ku Xwedê Teala kirine sebeb bere bi kar bênê. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam wextê ku nexweş ketiye gotiye Id'u liye tabîb bakne textor. Bere destpêkê de here cem textor. Piştî wê re karê kûjan ayetê bixwênê yan jî ruqya şer'î ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotine. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Bismillahî urqî nefsî min kullî şerrîn yu'zîha yan jî Bismillah Allahumma rabben nas ezhibil be's işfî ente şafî la şîfaa illa şîfauk şîfaen la yugadiru seqema. Ev hemû duayê Pêxember in eleyhî selatû weselam. Ayetên Qur'ana pîroz te kûjan ayet xwend bi nêta şîfayê Xwedê Teala qebûl bike înşeallah. Lê yanî ez nikarim ji te re bêjim ferqa ayet û ayeta jev hene lê ayetên rehmetê bêgoman meqbûltir in di wî cihî de yanî. Lê di destpêkê de here cem textor e. Xwedê xêra te qebûl ke înşeallah û Teala şêxê min. Dîsa qava çekdar dibê dibê şêx bipirse xisûsen ku civatekî bi rastî jî faîzê bixwe û helal û heram ji hevdu dernexe. Gelo nimêj û îbadetê wan bi goreyê dîn meriv çawa dikare şîrove bike? Civatek, Xwedê Teala muînê vê civatê bî. Civatek, yanî ku tê got bû civatek mezin bû mesele yanî. Xwedê Teala muînê wa bî. Xwedê Teala wa jî hedayet ke û me jî hedayet bike. Lê ji wa tê xwestin yan jî ji zaneyên ku nav wa de ne, rûspiyên ku nav wa de ne ku nesîhetê li wa bikin, şîretê li wa bikin, we'zê li wa bikin, ku karibin bidine xuyakirin ku yanî evna tiştekî ne dirist e, evna ne tiştekî ne di cihê xwe de ye, evna ne meqbûl e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam daye xuyakirin ino wextê ku Xwedê Teala yanî hin melaîket şiyandine Ku qewmekî bidine ezabdan melaîket vegerane gotine ya Resûl ya Allah ya Xweda yanî di ebdê te yî salih tê de ye. Pê Xwedê Teala gotiye bihî febde yanî ji xwe bi wî na dest pê bikin ji ber ku rojekê bi erk û wacîbatê xwe nerabûwe. Fe ji kesên zane ji kesên aqilmend rûspî tê xwestin ku şîretê li wê civakê bike. Madam civak e Xwedê Teala muîn be înşallah. Xwedê ji te razî be inşallah. Şêx em hevek sewalê em hevek sewalê civatê bixwînin. Kirin divê te ê erebî sualê erebî nayê xwendin. Belê. Ana em hevek sewalê ewa bixwîne dibê şêx mada. Dibê selamu aleykum şêx dê çi bi were çêbû ji bo xatirê akademiya we yanî ev akademiya ku em ya şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî em tê de xizmetê dikin hê tê de xebatê dikin hêvîdar in ku Rojên ku werê em bi îşê xwe serrast bikin ew kaxezên resmî. Ê ku îtîfaqiyatên ku me kirine tewaw yanî xilas bibin înşallah. Kekê Ramadan sual dike dê me hukmu nikahu sirrî bi temamî şurûtin nikah min weliyyin we şahidin cezakumullahu anna xeyr min kulli bela Xwedê ji te razî be înşallah dua dike kekê Ramazan. Kekê Ramazan sual dike dibê yanî hukmê nîkaha yanî eqda nîkaha bi dizî wextê ku erkanê nîkahê heme pêk hatîbin di cihê xwe de ye nîkahekî dirist e ji ber ku li cem mezhebê Şafiî eqellul î'lan yanî eqellul î'lan du şahid wextê ku hazir bin mesele qeda ye û kafiyê kekê Ramazan. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه هل أكل اللحوم في أوروبا حرام لأنه لا نعرف عند ذبحها ذكر اسم الله أم لا؟ نا ev kekê min ne cihê xwe de ye ev na yanî navê Xwedê ne şerteke ji şertê zebîheta helal ev na sunnet e yanî heta mirovê musulman ne şert e ku bi devê xwe bêjê yanî dibê ku ji bîr bikê jî yanî. Vana bi hev re qise dikin bawer ke dibê Ew bi hev re ji hev re dibêjin dibê xuya reklama dişiyên dibê şêx naxwênê rast e ez ez pirsa naxwênim komentara ez naxwênim mela Yusuf dixwênê fe ecelê li min nekin. Kekê İbrahim Hemo dibêje min şurûdî eqdî nîkahî l-îşharu bil-eqd belê yanî eqellu l-îşharî şahidan yanî me me got mezhebê Şafiî de Dibê eqellul îşharî şahîdan. Ez vegerime pirsa birader te pirsa lev nexe ji bo karibim ez bersiv bidim yek bi yek Mela Yusuf. Fe mesela xwarinê ku di Ewropa de ne heram in ji ber ku navê Xwedê li ser nayê gotin ev na ne di cihê Xwedê ye kekê min. Pirsgirêka me bi bi goştên ku li Ewropa ye mesela inu gelo wextê ku kêr lê ketiye li sikurê ketiye Berî wê ne ev heywana hana şikêr çûwe yanî miriye yan nemiriye. Ji ber ku hûn dizanin di Ewropayê de yanî kehrebê bi kar tênin yan xazê bi kar tênin yan dimançê bi kar tênin. Fe bi ev nîqaşa ku em tê kirin nîqaş ne ew e wele ka navê Xwedê Teala ser tê gotin yan nayê gotin. Heta mirovê musulman ne şert e ne rikneke ji erkanê zebîheta helal Go navê Xwedê Teala li ser bê jî heye ji bîr bikê go ji bîr bikê jî yanî ti pirsgirêk çênabê. كرد حجي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كك مصطفى كالو دبيجي السلام عليكم وبركاته شيخي الكريم. دبي الجامية الجمد تركي دا جهي كسي مؤذن دهندروي جامية ديا بلنت ترە ارفع bilindtir e ji cihê kesên ku normal li mêj dikin bi mitrokê û ê muezzin li halê xwe li mêj dike di mezhebna de ne caiz e û di mezhebê henefî de caiz e û kesên ku li tirkî ne henefî ne fe serê xwe gelkî bi vê meselê neêşêne. Mehmet Sultan Adinar, Zaten em ana bi kurdî dinivîsîn ji vê Quran bi kurdî qedexe ya na zaten em ana meala wî bi kurdî dinivîsîn înşallah teala demekî kin de em ê li we vegerin. Bi dihên bi dihên seyda û şêx û alima bi bi kurdî nivîsandiye çi bi bi kurmancî bê çi bi soranî bê wezin dikim bi zazakî û xeyrî wê na nivîsandine. Ez bi xwe tê bîra min heta Mîr Celadet Bedirxan bi xwe jî yanî yeke wî heye wergerandiye li li Parîsê ez îtîla bûme li ser hin beşê wê jî yanî cemaetê Enstîtuya Kurdî jî hin beşê wê diyarî jî dane min rastî fe berê jî heye û niha jî dost û heval çêdikin. Kekê Hamid Ebû Muhemed Dua dike Xwedê Teala ku me û wî jî biparêze înşeallah. Ew biraderê dî gaz naş te dike. Erê erê. Dibê kekê Temo Hîşam dibê gelo ma hin kes niha di cinnetê de hene ji ber ku pêxember aleyhî selatu weselam hin kes di cinnetê de dîtin yanî meqsed jê şeva Îsra û Mi'racê yanî wê sualê dike ez nizanim nikarim bersiva te bidim. La a'lem. Dibê dibê şêxê min dibê piştê nimêja cum'ê gelo nimêja nêvrê mecbûrî ku em bikin? Ne mecbûriyet bikê û ya baş got nekê lê di mezhebê me Şafiî de hin şertê way ji bo limêja înê hene. Şertê way ku bo danîne bo limêja înê jî şert ne bê delîl in. Ji şertê wana got gerek ne kêmî çilî bê, ji şertê wana gerek li bajar bê ne li gunda bê, ji şertê wana gerek teedduda yanî çend în nebin, fe wextê got çend în bûn manayê na li mêja te înê betal bû. Fe madam betal bû em li cem me elimîne li mentiqa Kurdistanê em dide ka em rabin li mêja nîro ewde bikin. Ez bi xwe ne li gel im, tiştekî wisa nîne. Ev şertê ku mezhebê Şafiî jî danîne hemî şert ne bê bê delîl in. Kekê Kurd û Hecî Şêx Mesadir el-Teşrî'î el-Erbaa el-Quran wel-Sunna wel-Cem'u wel-Qiyas Sualî ma huwe el-cem'u wel-qiyas Cem' tiştek nîne kekê Kurdo tiştek nîne navê wê na cem'. Cem' di mesela limêjê de ye ku limêja nîvre û esrê tu bi hev re kom bikê yan limêja mexrebê û eşayê tu bi hev re kom bikê. Eva navê wê na cem'. Ya ku qesda te pê ew e navê wê na îcma'. Îcma' meqsed pê ew e yanî îtîfaqa ulemaê musulmana di zemenekî de li ser meselekê. Ha ev jê re tê gotin îcma û ev na cihê xîlafê ye, ne ne mesderekî ji mesadirê teşrî'ê cihê îtîfaqê ye, ji ber ku ulemayê musulmana belawela bûne, îmkana îtîfaqa musulmana li ser meselekê yanî mumkin nîne. Heta Îbnu Teymîye dibêje men îdde'el îcma'a feqed kezeb, kesê ku îdîaa îcma'ê bike dibê derewa li we dike yanî ji ber ku ulemayê musulmana li gelek welata bela bûne. Mesela qiyasê, qiyas meqsed jê ew e yanî meselekî nû hatiye wicûdê tu digerê ku yanî nêzîkî meselekî kevne got nefsa hukum bidiyê de. Yanî wekî nimûne heke ez bi kurtayî bêjim Xwedê Teala men'a me kiriye ji mesela Iraqê yanî bi zimanê erebî em jê re dibêjin xemr. Yanî belkî gotina Iraqê gotinekî wilo fire ye. Di zimanê erebî de em dibêjin xemr. Xemr yanî ewa ku ji ji tirih çêdibê yan ji xurma çêdibê. Ha ev na hukmê wê na ku heram e û kebîre ye û nabê mirovê musulman vexwê û sebebê herambûna wê na ku mirov li ser xweş dikê. Îro gelek enwaê dî derketine eleqê wêna ne bi xurma ketiye û eleqê wêna ne bi tireh ketiye. Îro meselen gelek enwaê dî derketine bi nav nedî ne, enwa nedî ne, îro heşîş çêbûwe, îro muxedirat çêbûne, îro hirwîn çêbûwe. Teyb ev na yanî tu Qur'ana pîroz hemikî jî bigerê tu hukmê hirwînê nabînê. Tu li Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhî selatu weselam hemikî jî bigerê tu hukmê heşîşê nabînê. Hukmê heşîşê û hukmê hirwînê tê bibînê di mesela qiyasê de demê ku ulemayê me wa dine ber hevdû dibê hirwîn mirov serxweş dikê ew jî weke Iraqê ye fe hukmê Iraqê li ser tenfîz dibê. Ev bi kurtayî mesele hene. Belê Mela Yûsif. Bersiva vê sualê me da yanî. Yekê Mustafa Kalo me pirsa bersiva wî neda. Xwedê ji te re Xwedê xêra te qebûl ke. Emîne dîsa dibê însanekî dûr bi gelo meriv çawa dikare jê re Quranê bi niyeta şifa bixwîne û jê re bişîne. Yanî ew çawa çê dibe yanî dûr ev Jê re Quranê nexwêne û jê re neşiyêne, jê re dea bike û dea fî zehril xeybî meqbûl e. Yanî çima hûn bar giran dikin? Quran xwendin ji bo nekî nexweş li cihekî dî wele te ti delîl pê nehatine. Ne ayetê Qurana pîroz pê hatine, ne hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam pê hatine, ne fi'lê Pêxember eleyhî selatu weselam pê hatiye, ne fi'lê sehabiyên Pêxember eleyhî selatu weselam pê hatiye. Jê re dea bikin, dea yanî deaya ku herî waride meqbûl e. Ez gotina te tirkî bibêjim bawer ke ew serê dorê tirkî dinivîsin ez bira ew ji me fêm bike. Kardeşim yani Kur'an okuyup göndermek, teslim etmek değil. Yani şeyhin söylediği söz bu. Dua edebilirsiniz şifa amacında. Yani ilk önce yapmanız gereken iş onu ilk önce bir tabibe götürmeniz, bir hastaneye götürmeniz, onu iyicene bir kontrol etmeniz ve gerçekten de bu ilmi bilen insanlarla e, bir yol bulmanız. Yani sadece Kur'an dua, dua amaçlıdır. Uzakta duanın uzağı yakını olmaz. Nerede dua ederseniz inşallah Teala Allah duanızı kabul eder. E, Belê şeyhim, Xwedê ji te razî be. Ecele bike, ecele bike bi tirkî çêtir em xeber û sixêfa bixwin. Kekê Xalid Ehmed dibêje Selamu aleykum ve berekatuh hel qiraetul fatiheti alel meyyiti bid'a Dibê xwendina Fatihê gelo li ser mirovekî mirî bid'e ye? Erê wele bid'e ye ti. Ti hedîs pê nehatine, ti ayet pê nehatine, ti fi'lê Pêxember aleyhî selatû weselam pê nehatiye, ti fi'lê sehabiya pê nehatiye û ez nizam çima hûn Fatihê dixwînin, yanî çima hûn Tebbet yeda Ebî Leheb naxwînin yanî mesele çi ye? Yanî cemî'ê kesê cemî'ê kesê goşte re dibêjin caiz e ku tu bixwînî dibê yanî xwendina Quranê li ser ê mirî temam xwendina Quranê li ser ê mirî çima hûn Tebbet yeda Ebî Leheb naxwînin yanî çima Fatihe bi zat yanî Fe ti delîl ser wêna nîne û eger mirov î'tîqad bike ku evna dîn e, evna bid'e ye ji xwe. Kekê Muhemed Yûnis dibêje gelo daxwaza rehmetê ji ser mirovekî ne musulman dirist e yan ne dirist e? Kekê min min bi dihê derba jî bersiva vêna daye û me meha Remezana pîroz de Me xelekekî cuda jî çêkiriye li ser vê mesela hane û em dibêjin rehmet cuda ye ji mexfîretê, mexfîret beşek e ji rehmetê, rehmet mestir e ji mexfîretê, rehma Xwedê Teala li wesîet kulle şey têra her kesî dike, têra mirovê musulman û nemusulmana dike, têra însan û heywan û cemadata dike. Lê mexfîreta Xwedê Teala taybet e ji bo wî kesê ku şirîk ji Xwedê Teala re çêrê nekirine. Ya rehmetê, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, We rehmetî wesî'et kulle şey. Ya mexfîretê, Înnellahe la yexfîru en yuşrake bîhî we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Belê. Kekê min di sual dikî dibê çi çîrok e eger yek kurê xwe sinet nekê çi çîrok e wela çîroka wê ne nizanim çîroka wê tikarê tu ji me re bêjê. Kekê Cemal spasiya me dike Xwedê Teala jê razî be inşallah û Xwedê Teala sihet û qewetê bidê wî û dost û hevala. Kekê Ramadan eger ez nizanim bes Ramadan ez dibêjim dostekî me ye mala ew bi xwe jî mala ye ez dikim yanî eger Xwedê Teala min şaş neke kekê Ramadan Ozdemîr ez bi xwe jî dibêjim ew me mala ye eger Xwedê Teala min şaş neke. Kekê Ehmed Elî sehb el qurûdî min el bunûk li şîra el buyût li ewladî helal wella heram dibê standina Para bi deyn, te navê qurûda lê kiriye. Kekê min me heleqekî kamil di pirs û bersiv de me araê ulemaa hemik dane xuyakirin û bi kurtayî dikarê lê vegerê jî ji xwe li ser qenata youtubê ye. Lê bi kurtayî ez karim vê ji te re bêjim, cihê xîlafê ye, qismek ji ulemaa dibêje ebeden mumkin nîne evna heram e ji ber ku evna rîba ye, qismek ji ulemaa û bi taybet mezhebê şafiî dibê ebeden helal e ji ber ku evna esasen ne rîba ye, qismekî dî ji ulemaa dibêjin eger ji bo zerûretê dibê xem nake, şexsê min di vê meselê de piştgirtiya mezhebê şafiî dikim ku esasen pere nefçî ev mesele ha ne rîba tê de nîne. Di zimanê erebî de ferqê dixine nabeyna qerd û nabeyna temwîlê de kekê min. Belê. Û berfireyiya wêna dikarê vegerê yanî bi navê ez an dikim zîv û zêr e, bi navê da xwe standina pera ji banqa ye, navekî wilo me lê kiriye ez an dikim di qenatê de ye ne ji dûr ve ye yanî berî berî meha Remezanê bû. Gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet Xwedê ji wî hevalê re razî be ewî jî çawa anî hatibû ziman Îbrahîm Aras yanê bi rastî jî eyer ku hûn îhya tevê vîdeoyê wî godarî bikin û bi teybet vîdeoyê Doktor Şêx Murşîd El Xeznewî godarî bikin yanê ev sevalê ku hûn bi rastî jî wextê me pê dide wendakirin bersîvê vana giş hemû bi awakî vekirî bi awakî xweş bi awakî zelal tê de henin. Ji bo wî Xwedê ji we razî be. Yanî ku hûn eqad nimîj dinivîsînin, ew însanê bi rastî jî sewalê muhim dikin, em wan jî nikarin xwe bigihînin wan. Ji bo wî yanî çi tê hişê we na, eyer ku bi rastî jî di mejiyê we de hinek tişt henin, ewan vîdeona hûn dîsa guhdarî bikin, hûn dikarin YouTube de jî guhdarî bikin. Yanî ew Îhya TV hem Îhya TV de yanî di YouTubeê de vana gi arşîv in. Bersivê van sewalana bi rastî jî gi hatine dayîn. Eger ku hûn wan vîdeoyê Doktor Şêx Murşîd El-Xeznewî guhdarî bikin, înşallah Teala ew muşkilê goyê we de serê we de goyê wê bela bibin. Şêxê min wextê me bi rastî jî hindik ma, çi heb sewalê me hebû, min ew sewalana jî nekir, lê ez dixwazim dawî de jî dîsa jî ji te bipirsim. Niha Xwedê Teala di Quranê de dibê, dibê xeyrê Xwedê ji tu Xwedê re dibê şirk çê nekin, hevalî çê nekin û pişti ayeta wî re jî dibê webîl walîdeynê ihsane. La ta'budune illallah ve bil walideyn. Yani yani îtaatkirina dê û bavê jî yani kirî hukmê wî. Li gelo heqê bavê çawa li ser law hey yê lawê çi bi çi awayê ser bav hey tu wî ji min re bibê yek jî Veysel Gökalp va sê çar dor dibê dibê di Quranê de mesela Hezretî Îsa çawa tê gotin zaten sûrekî di navê Alî Îmran hey Ew sûre bi awakî vekirî dibê, tu daxwaza te çi ye ez nizanim û dawî de jî şêx eya xwastiyê behsa Mehdî bike ku tu du sê dor sewal bike, şêx bira ji me re got da wî jî hevekî veke. Belê şêxê min. Min çîroka Mehdî serê min gelkî pê nayêşê. Suala te mesela Hezretê Îsa te behs kir min fêm nekir sual esasen. Dengê te nîne. Dengê te nîne Mela Yusuf. Dibê di Quranê de behsa Hezreti Îsa bi çi awayê kirin? Yanî Hezreti Îsa bi çi awayê tê didin naskirin? Belê. Qur'ana pîroz de Hezretê Îsa bi rengekî pêxember ebdê Xwedê Teala tê naskirin, bi rengekî qedir û pîroz tê naskirin, bi gelek mucîzatî wî na têne xuyakirin di Qur'ana pîroz de. Sûretekî Qur'ana pîroz bi navê dayika wî hatiye xuyakirin, bi navê sûretê Meryem e, bi navê malbata wî hatiye xuyakirin, sûretê Alî Umran e. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de behsa mucîzatî wî kirine. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsê xwe de gelekî qîmet û pesin dayê xuyakirin. Di Qur'ana pîroz de jî gelekî mesele hatiye terkîzkirin bi meselê kesên ku Hezretê Îsa kirine Xweda yan kurê Xweda. Qur'ana pîroz jî gelek cara wê mesela hene red dike, înkar dike, lomê li xelkê dike. Fe bi giştî ev e mesela ku behsa Hezretê Îsa hatiye kirin. Pirsa te ewil mesela we La ta'budune illa Allaha ve bil walideyni ihsana qîm wacibê kura ye yanî dînê îslamê de ev mesela hene gelekî giring e em jê re dibêjin birrul walîdeyn ku mirov qîmet û guhdanê bidê bavê xwe illa di meselekî ku heramî de hebê hinganê qaîda me terkîz dibê la ta'ate li mexlûqin fî me'siyetil xaliq ema madam me'siyeta Xwedê Teala tê de nîne Fe di her tiştî de heqê bav heye gerek mirov lê guhdar bike. Wek ku te anî ziman jî yanî çawa ku heqê bav xuya kiriye, nas kiriye ne hewceyê ku em bênne ziman lê ya ku tê veşartin gelo ma ka heqê kura yan zarwa keça li bava jî nîne? Bêguman heqê zarwa û û keça li bav û dayikê wan jî heye. Heqê wa destpêkê de yanî ku bavê wana îxtiyara dayika wa bike. Ji ber ku terbiyeta zaroka em elimîne em dibê piştî ku bibine 10 salî piştî ku balix bibin em dê nûmê wa terbiyet bikin. Terbiyeta zaroka dest pê dikê hê wextê ku mirov xort e gênc e dixwazê ku zewacê bikê. Ji ber vê yekê pêxemberê me eleyhî selatu weselam şîretê li me dikê dibê texeyyeru li nutafikum fe innel irqe dessas dibê ji ji em bêjin ji hêlîna xwe re yanî gereke baş bikin neqandineke baş bikin ji ber ku rayê xal tesîrekê wê heye yanî fe mirov destpêkê de wacibê kura li ser bava ku bav dayika wîna ji xudan exlaq bê ji malbatekî baş bê. Rengê di duwa ji wacîbatê kura li ser bava ku navekî xweş lê bike yanî navekî ciwan bê ji ber ku însan yanî navî wîna heyata wîna emrî wîna hemik pê re dimênê di eynê weqt de însan subhanallah şexsiyeta xwe tiştekî ji navê xwe distênê yanî fe ji wacîbatê kura li ser bava ye Go yanî navekî xweş lê bikin. Heta di hedîsa de derbas dibê wextê ku Hezretê Hesen çêbûwa Xwedê Teala daye dinyayê, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam çûwe mala Fatîme, çûwe mala Hezretê Îmamê Elî, gotiye ka neviyê min, ka bên ne cem min, ma we navî wî na kiriye çi? Hezretê Îmamê Elî jî ew jî li gorî adat û kultûrê Ereba Ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re gotiye ya Resûlallah leqed esmeynahû herben me navî wî kiriye şerro. Şerro navekî herb bû yanî ereba bi wana xweş bû ev navê hane. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam navî wî guhertiye gotiye bel huwe Hesen. Piştî ku Xwedê Teala Huseyn daye dîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan sual kiriye ma we navî wî na kiriye çi got me kiriye şerro herb. Pêxember aleyhi salatu weselam cara di duwa jî navî wîna guhertiye gotiye Huseyn. Fe wacibê di duwa li ê kura li ser bava go navekî xweş jê re bineqênê. Wacibê sisiya ê kura li ser bava go yanî wîna bi terbiyet bikê wê fîrî dînî wî û exlaqê wîna bikê. Wextê go bav vî erkê hana bi vî wacibê hana nebê nerabê demek bav Uqûqa kurê xwe kiriye berî ku kurê wî uqûqa wîna bike. Fe ev jî yek ji wacibatê kura ye li ser bava. Di eynê weqt de rast e yanî ji heqê bava ku daxwaza alîkariyê yan jî em bêjin daxwaza mesrûfê ji kurê xwe bike wextê ku kurê wîna mezin bê xudan mal bê lê heram e jî ji erk ne ji heqê bava ku vî malê hana ji kurê xwe bistênê bidê Bide kurekî dî yan jî hineke dî bike şirîk. Ev heme bi giştî ne. Me tefsîlê wêna di gelek xeleka de jî kirine Mela Yûsif. Em gihiştine dawiya wextê xwe. Xwedê Teala ji te razî bê jî û ji dost û hevalan jî razî bê. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku me karîbû ku em hinekî xizmeta wa bikin. Bê goman yanî gelek pirs ne dî hene me nikarîbû em bersiv din lê Wext digiha dawiya wê ne. Belê kerem ke Mela Yûsif. Walla şêxê min Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te qebûl ke înşallah û teala. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Wallahî bi seda mesaj henin. Me eyer Ez dixwazim ez dixwazim tiştekî tenê jî bêjim bên me ziman ji bo wî biraderê mî ku suala Mihdî kir. Eger îtîbar bike ku şêx ji pirsê baz da a îtkarê wê îtîbarê bike. Ti ti problem nîne. Bi tirkîn dibêjin sorun değil yanî. Eger ti îtîbar bike ku şêx ji wê pirsê baz da ti karê wê îtîbar bike. Sebebê ku ez naxwazim di çîroka Mihdî de biaxivim ji ber ku serê xwe ez gelkî va mesela nayêşênim û ez însanek im çîrokê, dîrokê ez dixwênim, tarîxê dixwênim Exlebê meşakilê musulmana, exlebê şerên ku di nabeyna musulmana de çêbûne bi sebebê xewna Mihdî û çîroka Mihdî ye. Fe ji bo vê meselê ez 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 hewl didim wextê ku ez dibê ez ji fêm nakim, ez ji nizanim tu îtîbar dikê bazdan ez şexsê min ez dixwazim mesacekê bidim û serê xwe pê neyêşên. Lê eger tu îtîbar bikê bazdan, îtîbar bike bazdan û tu mişkile nîne. Xwedê xêra te qebûl ke înşallah û teala. Şêxê min em te dizanin û em dizanin ku tu çima dibêjî ku ew mesaja zaten tu di wê derî de didî me Xwedê ji te razî be. Yanî em bi îşê bi xeyalî bi îşê vala re xwe bilî nekin em bi îşê heqîqetê û rastiyê re bilî bin û înşallah û teala Xwedê teala rastî û heqîqetê dike nesîbê me. Daxwaza te ji zaten ji me ew e ku gotina te jî ew e. Em ji te re dibêjin Xwedê xêra te qebûl ke Xwedê ji te razî be. Gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet Bi seda mesajê we hat û eyer ku me sewalê we ji şêx nepirsî heqê xwe helal kin ku lewra îmkanê me nebû û ku qasî yanî îmkanê me hebû me şêx aciz kir, me jê sewal kir û em ji we re dibêjin selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bê û şêx bernameyê tu qepat bike lewra ana jî ez diviya jî dîsa bînim bîra te nêzîkî 400 însan sadece bi zindî me godarî dikin û gotina te ji wan însanan re çi yê, ji pêşerojê re gotina te çi yê û her rojê duşemê em çawa dibêjin bersivê ku we perwerde dike, me perwerde dike, civatê perwerde dikin hazir bikin ku em ji Şêx sewal bikin, înşallahu teala ew ê ji me re bersiva me sewalê bersiva sewalê me bidê ku em jî rêya xwe bibînin. Belê Şêxê min. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yûsif. Yanî rastî Yanî ev roja duşembê ku me kiriye cihê pirs û bersiva, yanî xayet jê ew bû ku em karibin bi miletê xwe re dan û standinekê bikin, em bi hev re fikrekî bikin, ew sualên ku ji me re giring in di jiyana me de. Yanî ew ê ku pêwîstiya me pê heye, ew ê ku guhertinekê wê xê jiyana me de em wan pirsa bikin ku em pê de em jî bi hev re em em ya ku em nizanibin em herin lê bigerin em bersiva wê nas bikin ji ber ku ji me re bibine derman, ji me re bibine îlac. Ema em rabin di wan pirsên kevin de û em herin û werin em xwe tikrar bikin Yanî rastî carna pirsin hene yanî ez fayîda xwe tê de nabînim yanî fayîda însana tê de nabînim wek nimûne ma pêxemberê ereba heye ma pêxemberê kurda nîne yanî ew pirs ka gelo yanî wê çi fêdê li min bike yanî ez madem mirovekî musulman im ez wek mirovekî musulman îmana min tê ku ummetek nîne illa ku Xwedê Teala pêxemberek jê re şiyandiye wema min ummetin illa xela fîha nezîr. Yanî qewmek nîne, şe'bek nîne, miletek nîne illa ku Xwedê Teala pêxemberek û resûlek jê re şiyandiye. Bêguman em Kurd jî miletek in, bêguman pêxemberek ji me re hatiye. Lê ew pêxember ez nas bikim navî wî ne yan ez nas nekim. Wê çil mi zêde kî, wê çil mi kêm bikî, piştî ku ayeta Qur'ana pîroz hat û ji min re da xuyakirin ku Muhammed xatemê enbiyaa ye, we men yebtexî geyre'l îslamî dînen felen yuqbele min. Yanî ka wê çi fêdê li te bikê ku te nas kir ku pêxemberê Kurdan navî wî na Hesen bû, Xalid bû, Serdar bû yan Kawa bû yan ey navekî dî. Yanî piştî ku Muhammed xatemê eleyhî selatu weselam, Piştî ku Muhammed xatemê enbiyaa ye. Piştî ku wemen yebtexî geyre'l îslamî dînen felen yuqbele minh. Piştî ku inne'd-dîne inde'llahî'l îslam. Yanî piştî vê qa mesela hana yanî çi ji te re girîng e tu navî wîna nas bike yan tu nas nekî. Wella ez bi xwe nas nakim yanî. Lê îmana me wek mirovekî musulman Qur'ana pîroz ji me re daye xuyakirin ku mutleqa pêxemberekî kurda hebû. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye diyarkirin, Wema min ummetin illa xela fîha nezîr, Ummetek nîne, qewmek nîne, netewek nîne illa ku pêxemberek jê re çûwe. Di eynê weqt di ayeta Qur'ana pîroz navê pêxembera hemika ji me re negotiye. Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re dibêje, Dibê minhum yanî ji pêxembera, minhum men qesesna eleyk, Ji pêxembera hin ji wana ku me behsa wana ji te re kirine ku 25 pêxember in navê we di Qur'ana pîroz de hatine. Wa minhum men lem neqsus eleyk û hinek ji wana me behsa wa ji te re nekirine ku di hedîsekî de hatiye ku nêzîka 120 hezaran e. Fe wella ez nikarim qaîme 120 hezar pêxemberî ez lîstekê ji te re bixwînim ez nas nakim jî yanî. Fe meqseda min di vê gotinê de ino pirsê me ez hêvîdar im ku pirs ne ku fêdê li min bikin, li we bikin. Pirsa ku ez nas nekim, ez jî karibim xebat bikim, xizmet bikim, herim lê bigerim, ez careke dî li we vegerim ku va me pirs anî, va bersiv me anî. Ev pirsên ku di jiyana me de giring in. Hema wela pêxemberê Kurda hebû ya nebû? Xwedê ku hebû çi ye û ku nebê çi ye û tu navî wî nas bikê çi ye û tu navî wî nas nekê jî çi ye yanî. Te hêvîdarim ji Xwedayê belkî nizanim لربما ez xelatim jî yanî nizanim. Xwedê xêra te qebûl ke, Xwedê xêra te qebûl ke. Şena şêxê min esas gotinê te yer ku bi rastî jî em têk bigêjin ku daxwaza te ji boyê me çi yê? Yanî ji boyê me zarûreta ku em çawa xwe pêş ve dixin. Yanî ew boyê me muhim e. Eyer ku em wê fêm bikin zaten me hemû tişt fêm kirî. Înşallah û teala roja pênşemiyê ez ê çend heft sewalê daha parî xweşik Hezir bikim heyanî ku hevala sewal kirin ku em ê wan ji te bipirsin, bi îzna Xwedê tu ji me re bersiva wan bidê û Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te qebûl ke. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, heya rojekî din, roja duşemê bimîne bi xêr û xweşiyê de. Selam û rehma Xwedê li ser we be.